Werzê germê pêtivî bi hind pêdawîstiyên taybet e. Kêmiya rêja karebê li kempa Keberto ya awarên devera Şingal bandorî li ser biyavên diyên jiyana awaran kirîne. Kehreb li vê derê gelka pîs e bi rastî. Heta ez saetekê du saeta qut dibê û xaseten nîvro qut dibê. Li germa rojê de qut dibê. Û em daxwazê dikin carê êk vê vê mişkilê bo me hel bike. Wa duê jî av av gelka kêm e. Heta ava malikê hine a sed malî nînin. Bilindbûna pilên germê û nebûna hoyên hînkirinê zortirîn kartêkirin li ser zarok û jinan heye. Û wed'e gelek neyxweş e û zilam nize çawa bike û paxîvinet germin e. Zilam nade birê ne sêh e ne dîwar e zilam çêber û ne av e ne av e zilam pê hênik e û av ev av jî nayê vexwarin a te'l e û himi kilor e newqên me pê xera bûne. Her ku pilên germê bilind dibin, aware pitir pêtivî pûza karebê dibin. Lê di beramber de rêja karebê kêm dibît, nemaze li demê nîvro de. Me ew hewl û kuşişê mezin me yê din ku wez'ê kerebê li kempê yê baş bîtin û bi me re ev plana me danayê dê wez'ê kerebê pê baş bîtin. Her wesa meşrû'ek me yê hey inkê dest pê kirî bo me yê 35 roj e dê ava çar bîrê di Qesara dê îne kempa Kebertoyê. Li parêzgeha Duhokê 22 kempên aware û penaberan hene. Hind ji wan giriftên xizmetguzariyan hene. Nemaze digel guhorîna werzan, pêtiviyên aware û penaberan jî dihêne guhorîn. Kareba pêtiviyeka serekî ya jiyanê ye. Çunkî jêderê hind xizmetguzariyên dî jî ke. Di nav kempên awaran de çend rêja pilên germê bilind dibît, rêja pêtiviya awaran jî zêde dibîtin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Kempa Keber.